93'ten köy terk hem ji gund derketine em köy göç bûne em hatine Sêrtê. Em ketine xaniyê kirê de yanî em mecbûr bûn îşek destê me de tune bî me başlamişî va fîdana kir. Şu anda baş e ji xwe re dişixulin. Tiştekî heke ser ket baş e ser neke jî lê wela rehê me derdikeve heta em vê îşê dikin. Çimkî zor e. Ev îşê hinekî zor e. Her kes nikarî vê îşê bike. Fîdanê me tamatîs hene, bacan hene, cebeş hene, diyelim bacanê reş hene, rehan heye, bîber heye. 23 sal, 24 sal em vê îşê dikin. Zarokên me jî eynî dewam dikin. Wela kurê min îsal ev e 25 sal e jî mekteb xwendiye. Wela qadroya wî jî nehatiye, öğretmen e, avêka hewlê vê devêka hemariyê dike. Gundî têne vê dê, ez me nas dikin, her kes miştêriyê wî heye, tê ji bo me dibê tişt. Tê kase vêga em didî pênciya û libo libo em didî sisiya. Em ji milê Botan in. Yan tam gundê me xirab in, em xirab kirî, em şewitandî, em peritandî, berê me dan dan. Heta ben ez çûm Aydinê. Aydinê jî ez dira me em îşçî ne bira. Em hatî bêjî tu îş tune, em ji xwe re va çêdikî wî jî nayne em wî jî bixwin. Bira em abê em zibilê heywana tîne kurmancî em ji ne Em zibilê heywana tînî em ji xwe re em û ayla xwe em ji xwe re Têxî poşata de çê dibî em av didî çê dibî em ji xwe re tînê vê di difiroşî welî jî me bernadî. Beledî nayê em ti tiştî. Îja ne zapîtan jî dilê wê îja filûsa jî xwe re tînê. Ev yanî mêraniyê dixwe. Bo em nikayî mêraniyê kîlek hene. Sîz bîber heye. Dolma bîber heye. Patlıcan hene, domates hene, her tişt heye, her şey var. Ama kimse alamıyor ki. Em vat kirî 5 milyona, 6 milyon para va kota. Em dibêjî 5 milyona dijola zehfe. Rabena tune, tune, tune kirin. Ne zehfe, tune biker. Em dijî 50 dirabin. Ez dibêjim tu çalem û biçinî çopên kîloyê jê werî. Çira tu herî 5 milyona bide kîlo bacan. Em nikay, wallah em nikay bixwî. Em birano çira. Çira? Em gariban, em wexta em ne gariban me ev biçand. Me xwe bixista nav zibilê de. Wallah xal henekê xwe me. Dijî xal çi se hevî hîn zibilê belav ki bê mana. Ev bine em başqa din ne. Başqa çara me heviya me hîn nedike. Baxçê me bi me xwe çanda kirin baran ew jî me standin erdê me nehiştin. Xwedê pere jî nedan me. Gotin bi orman e. Xwedê 200 donum jî fistiqê me yê min xwe nû yê gundiya. Man bin avê de qoyîşa pere ne. A her fistiqê xwe. Ha baba. Ha abla hali.